Aynur Aras nivîsî jinal dervayî axa welatê xwe û ziman. Zimanê zikmakî, ziman û mak. Mak wekî tê zanîn ya ku zaroka xwe dimîjîne, dihejîne, xwedî dike heta ew zarok bi xwe li ser nigê xwe sekine. Em bên ser meseleya xwe ya esasî, mebesta min a ku min di quncikê xwe de metna xwe parve dikir. Projeyên ku min her li ser jînenîgariya jin û qîzên Kurdan ên li diaspora dikir, raçavê xwe bikim. Lê sala îsal ji bilî Swêdê ez pir di nav Kurdên welatê Ewropa ên din de geriyam. Dîsa di nav ên metropolên Tirkiyê û Kurdên ser axa welatê xwe de geriyam. Min xulek bi xulek, bihûst bi bihûst, tevger, rabûn û rûniştandin û axaftina rojane analîz kir. û min helandina zimanê zikmakî ê çandî, roj ji rojê qambaxtir didît. Lewra jî min pêwîstî dît da ez nivîsa xwe ya vê carê li ser gelemperî Kurdan û zêdetir jî balê bikişînim ser jinê û zarokê. Ez her roj ji roja berê bêhtirîn diêşiyam. Ji ber gava di nav xelkê de oto-asîmîlasyonê dest pê kir, emrê ziman, çand, dîrok û kultura wî xelkî roj bi rojê ber bi sekiratê ve rê digire û di nav heyamekî kin de palêavît dibe û dimire. Dema ew nirx destnîşankirî mirin, ew xelk bi fizîkî li dinê lê êdî dibe malê xelkê serdestê li ser wê ernîgariyê. Bi mafê ku ez bi xwe jinim, lewra jî ez ê bêtirs û bêsansûr nêrînên xwe, metirsînê xwe û metna xwe li ser jinê û ziman lêkim. Bêguman, berpirsyariyê têkoşîn para bavê ye jî. Dibe dê û bav bi rengekî kolektîfî û zanyarî hezkirina ziman û kultura xwe di piçûkatiya temenê zarokê de biçînin. Lê mînanî min di serî de jî lê kiribû ziman dayîk bi xwe ye. Dêya ku bi zaroka xwe re zimanê xwe neaxive, ew dê bizanîn an bi nezanî xizmetê ji xelkê serdest re dike. Dêya ku bi hêviya serbilindiya zaroka xwe ya ji bo xelkê xwe be, dibe bi zimanê xwe ve zaroka xwe mezin bike. Di aliyê dinê de ziman sîlaha herî mezin e. Ger ku meriv di nav xelkê xwe de bêhêviya rêz û hezkirinê û zarşirîniyê zimanê wî zimanê xwedî dike ku rêz û hezkirin bêgirtin. Di nava Kurdan de jî mînanî temamê xelkê li rû dinê nêrînên hezb û partiyên cûr bi cûr hene. Mînak em bijin Kurdên li Bakurê Welêt ên di nav AKP de, ên di nav CHP û MHP her wisa gelek partiyên din de hene. Lê wekî şahdeya dem û jiyana xwe ya rojane kesên li hember bi gotinên halan e pesna AKP û MHP dayî. Meriv bi zimanê zikmakî û gotinên maqûlî wê wî kesê şermezar bike. Ew li hemberî wî zimanê merivê zikmakî ê ku gotinên mînanî libên înciyan ji nava lêvan diherike. Li ser çar niga zîq û tewşo mewşo dibe. Lewra jî dibe min xelkê bi zimanê xwe zarokê xwe mezin neke, xelkê ku bi zimanê xwe şoreşa xwe meke, xelkê ku bi zimanê xwe nejî, bila qet dewa tu tiştek meke. Ji zarokê mezintir jî ziman maka welatan e. Kesî dîtiye û bînaye ku çi hikûmetên hin welatan bi zimanên welatên xerîb dewleta xwe bi rêve birine. Ziman rêzgirtina li hemberî şexsiyetên xwe zaneye û mefteya tevahiya kilîtan e.